Dema xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM, careke dî em li vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina vê hefteyê han jî me ji we re hazir kirî dibêje, Benê derewa kin e. Ka em hev re minarin bê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê didin vê gotinê, bi me re bin. Merheba ser çavar bi ser. Çayê xalo? Baş elhamdulillah. Navê te bi xêr? Navê min Abdulhamîd Ehmed Ehmoyî. Tu ji vir ji Dirbêsiyê ye? Li vir çêbûme. Ser çavê me. Ez ê niha pirsekê ji te bikim, gotinek pêşiyayê, gotinek bav û kalayê. Dibêji benê derewa kin ne? Benê derewa kin ne yanî tişkî xwanê ye. Însan çiqasî derewa bike ya hedek jê re yê. Wê xwanê bibe yanî wê wê bigê sînorê ku nima kar derewa bike. Yanî wê derew bike belkî mesela bêjin rojekê di da sibuekê derewa Yanî ew çiqasî derewa bike ille wê bikeşife yanî. Ille wê yanî derew kin in. Wê dibê derew li ebdad bil Xwedê nabe. Yanî wê Xwedê Teala rî reş bike yanî. Rast e. Saet xweş be. Sağ ol ser çavan. Ser çavan. Merhaba. Ehlo sehla. Çawa ye? Elhamdulillah baş. Navê te bi xêr? Ehmed Elî ye. Nav li dinê bê. Tu ji vê de ji Dirbêsiyê ye? Ser çavê me. Ez ê niha pirseke ji te bikim. Gotinek pêşî ye, gotinek bav û kalayê. Dibêje benê derewa kin e. Wateya çi ye? Mane benê derewa kin e yanî maneta bi erebî yanî wek em dibêjin heblil kizib qesîr. Yanî însan çiqas xwe bihesibîne no jêhatî şatir e ha û lef û deweranê bike wek mesela no yekî bixapîne ta heqîqeta wî derdikeve. Yanî çiqasî derewer kirin jî belkî em bêjin rokê da derbas bi lê dawiyê wê rastiyê derkeve. A sah. Belê. Rast e, saet xweş be. Gelekî spas. Merheba. Merheba serçava. Çayê xalo. Sağ be. Navê te bi xêr? Silêmanê Hecî Elî. Ji vir ji Dirbêsiyê ye? Belê. Serçavê me. Îro caw xweş e û ji xwe rûniştine. Wala îro bihar e, berrokê rûniştîne. Xêr hat. Milet hebkî rehet bû. Ev barana hat goyê wê sûdayek pir li erda hebe. E çawa gelkî baş e, gelkî baş e û bi taybet jî ê ê bi neavî. Ê edî e, ê beş jî e. Ez ê niha pirseke ji te bikim, gotinek pêşiye, gotinek bav û kalayê. Dibêje benê derewa kin ne? Rast e, ji ber ku derew bingeha wê tune. Dîroka wê tune. Bi roja tê kişifkirin ku ew tiştê hat gotin derew e. Derew çi ye? Derew tişkî ne di cihê xwe de ye yanî. Tişkî ne di waqe de ye. Ji ber vî hawî divê binê direwa kin yanî tê xuyanîkirin. Gi hat xuyanîkirin wek ne ku ew bawerî namîne. Baweriya însan bi wî kesê derew kir bawerî pê namîne. Ji ber ne tu heqîqa ki ne rastek ne rastî yanî. Belkî rokê dida alemê qîm bikin lê piştî wê rastiyê derkeve. Rastiyê der wê derkeve belê. Nema got bi rojane wê rastiyê derkeve. Ji ber Tiştêk rast be dibêjî tê dî dîrokê de dibe filan tişt çêbûye, filan kes wa gotiye, tiştêk çêbûne yanî heqîqa heqîqakê û hatî nivîsandin. Ak nehatibe nivîsandin jî tê wergirandin yek ji yek jekî re dibêje dibê filan kes gotiye, filan kes gotiye ku mere digê heqê. Bes ê derew be esasê wê tune. Saet xweş be. Sax. Gelkî spas. Sax. Merhaba Yadê. Ehlen ve sehlen. Çawa yî? Baş ya bo elhamdulillah. Navê te bi xêr? Yazî. Nav li dinê bê. Tu ji vê de ji Dirbêsiyê yî? Na wele ji Ferhiyê me. Cew xweş e, rewş xweş e, rok derketî hûn hatine bazarê xira ji lazim. Em hatin xira da ji xwe ji me lazim e û Xwedê em kamê çer bikin. Rewşa ahlê gund çawa ye? Welleh baş elhamdulillah baran bariyayî. Piştî baranê em kêfxweş in. Em kêfxweş in. Xwedê bike. Erê welleh. Ya dê zê niha pirsekê ji te bikim, gotinek pêşiyayê, gotinek bav û kalayê. Dibêji benê derewa kin ne. Ê wateyê çî manayê? Ya bo berê derewa kin ne rok di di sê taliyayê bê. Ma wê wê talî bê va ana wek tişkî mil te bi tê rokê di da siya bê jî ê wê talî bê wey. Derew derdikeve. Yanî belkî meselan rojekê ser hinkar derbas bû, du roja derbas bû dawiyê rastiyê derkeve. A wê derkeve welleh ev e. Ê me re ji destpêkê di rastiyê bêj ne çêtir. Erê welleh çêtir e. Ma ê nabêjin. Hinek hene hawa çê teşqelçî ne. Ê kamê çilo. Rast e. Saet xweş bî Hadî. Ehlen û sehlen. Gelkî spas. Ehlen û sehlen. Şopînerê me ji xwe li vê dera han jî gera me nav kolanên navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ku vê hefteya han me ji we re hazir kiribû digot, Bendê derewa kin ne. Wateya wê jî dibêje bê guman di hin cih û deveran de geleke kes belkî gotineke ne rast bêjin, hinek kesan bixapînin rojekê du rojan lê dawiya dawî wê rastiya vê gotina han derkeve. Ji ber ku şek nîne ku gotina derewan bandora wê ne domdar e. Ji ber vê yekê derew derdikevin holê û her kes rastiya wê gotina han nas dikin, paşê bandora wê gotinê jî namîne. Ev wateya gotina pêşiya ku ji bona vê heftiya han me ji we re hazir kiribû, niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we huner şad û bextewar bin.